Kak Macid wî hevalên gel da. Kak Emer dê kerem ke. Navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. Em hemî yê ji vê axê hatî cara ku dîdî zivirîne vê axê ve. Lê ev cenazê vê gavê ev hindava serî hazir. Debît bo me dersek, îbretek jê bête wergirtin, hem bo mirinê hem jî bo niştîmanperweriyê û û xweştiviya xak û welatî. Evê em divêrê hemî muada xêzana wî nebin, êdî kes bi xwînê nagehîtê. Em hemî li vêrê amade bû ji pêxemet hindê ji ber cêbecêkirina wesiyeta wî. Ku wesiyeta wî ew bû bê careka dî bînin li axa Kurdistanê careka dî bête veşartin. Eger te çend serwet û mal û milk yo dinyayê hebî, te çend cinsiyêt welatêt biyanî hebin ku eve jî helgirê nasnama welatekî biyanî bû, bes daxwaza wî ya dîmahî û berahiyê her ew e careke dî bîne wê axê, ya ew li ser dayk bû, ya ew jê dayk bûy, ya xelk ewî wê axê niyasît ku ew jî kurd e. Derdê me kurda eve ye, ji bê axî ye, ji bê welatî ye. Eger me ev axe, ev welata heba, ev kesêt me yêt derbeder û awaret bin, hemî careka dî dê her zivirine evî welatî ve. Van her çar parçê Kurdistanê evê hatiye parçe parçe kirin, êkem parçe ye bi şêwekî azad û xudan ala û hikûmet û birêvebirin eve bû mawê çend sal e. Lê hindek kesê nav me de dewrûberê me de we nakin em xwe û vê axê şad bibîn bişên evê azadiyê beriv pêştir bibein. Bila ew kesên vê gavê gulmin û ev peyame bigehîtê bila bi xwe evî cihêlî bikene ders û îbret bizanin eger welat nebîtin, ax nebîtin, azadî nebîtin eger ew çi bîtin ew çi nîne. Eger tu xudanê xwe, axa xwe, welatê xwe nebî tu çi bî tu her çi nînî. Debî te azadiya xwe û axê xwe, welatê xwe hebîtin. Navê Berpirsê Leqayê Kak Elî Ewnî, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan û hemî endam û kes û karên wan û her wesa Dezgayê Giştî yê Parastina Alayê Kurdistanê em serexweşiyê li malbata Azad kein. Hêvîdar în Rebbil Alemîn bi ecrê şehîda bo hesab ketin çunkî daxwaziya wî ew bû ew wî li nav goristanekê veşêrin, pêşmerge bin, şehîd bibin ji bo vê axê. Hêvîdanê ji Rebbil Alemîn ew ecrê şehîda bo hesab ketin û Rebbil Alemîn biheşta xwe şad ketin. Încala bi xêr bên. Xwedê xêra we hemiya jî mezin ketin û eve ne mêvanê me ye wek vê axê. Eve kurê vê welatî ye û yek ji birayê me ye. Înşallah Xwedê birayê ciyê birayê me bikete biheşt. Ku wekû sumbuleke bikate niyasîn seranserî Kurdistanê. Em di daxwazê jê kin ku ewî alay pêşkêşî cenabê hewe biketin. Tenê ev ala demînît bû me hemiya. Em hemî dê çine bin vê axê de. Lê ev ala wekû pîrozî bila bimîn del def me hemiya. Çunku me yek armanca heyî me yek welatê heyî ew jî Kurdistan e. Alay Kurdistan te pîroz bê. Xuda fazla ke inşallah. Xuda lê xoş be ya Rabbi. بله تازي ديال الجمعة حاج سعد الله نيلوي بيت Tenayê. Hola, hola. Bide vere bide baba azadî bide vere. Ser vê hazir e. Ew ji dê peyva xwe hebîtin çunku xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Zor spas bi her layenekê hazir bûyî gel me da nînerên hemû dezgehên hikûmî û lawan û mala lawan û jîngehê her biraderek ku em navê wan jî nezanîn bes em dê rêzê rêkê deyne cenabê kak Hecî Kaloyî bila bifermî. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em serxweşiyê ji binemala Xwedê jêrazî Azad Tahir Silêman re dikin ji ber rastî weherkirina wî û wesiyeta wî yanî herî herî hêja ye ew xizmet û ew kar jê re were kirin. Ew kesê jiyana xwe li Ewropa derbederî û li welatê xerîbiyê wesiyeta wî nêzîkî ser xaka welatê xwe were veşartin ew tiştekî cihê şanaziya Kurdayetî ye. Ew ê xwe nêzîkî xaka bab û bapîra kirî. Xaka Berzaniyê bab ew ê xizmeta xaka welatê xwe kirî û wesiyeta wî were spartin li xakê ew cihê pêşmerga, şehîdên pêşmerge yê hatî şehîdkirin ber xaka welatê xwe de. Ev cihê sopasî ye. Rastî em serxweşiyê ji binemala wî re dixwazin. Em sopasiya hemî dam û dezgehên. Kurd Herêma Kurdistanê dikin, ev kar û ev xizmet û eva kirî û xwemandî kirî, ev çendê roja ye ji ber wexirkirina Kak Azad wekû yek ji binemalê wa here. Em gelekî sopasiya leqa yek dikin, her wiha sopasiya dezgehên muesesa Alayên Kurdistan Kak Bilwan dikin, her wiha mesûlên pêçê Doskiya Kak Serhed Doskî dikin, her wiha Pêşmergeyên xwebexiş yê îro sibê ve heta niha li vê derê amade yê xwestin çawa xizmeta vê wexerkirina Kak Azad bikin, em sopasiya wa dikin. Em sopasiya hemî dam û dezgehê îro li vê derê amade bûn, em sopasiya wa dikin. Em sopasiya malbatên şehîdê berz û bilind dikin. Ji ber rastî Kak Azad ew însanê li xerîbiyê were wefat bike û îro li vê derê nêv xaka welatê xwe de tê xakspartin. Rastî ew jî wekû şehîdekî xaka Kurdistanê ye. Ji ber rastî Kurdistan xaka wê tu ferq û cudayî di neqebê de nîne. Rast e îro belkî gelek şehîdên me wekû Leşkerê Roj û şehîdên xaka Kurdistanê îro li vê mezarê he hatine veşartin lê belê netîca ew kesên îro xwe dibînin Kurd û lê belê xizmeta Kurdayetiyê nakin çendê cara şehîdê me çûne Rojava û ketine di pêşiya wa de û nehiştine bigihên cihê mezarê xwe. Ji ber wê sedemê gelek şehîdê me îro li vê derê hatine veşartin. Şehîdê mezin di ber kurdayetiyê de, di ber xeta kurdayetiyê de Berzaniyê Nemir e. Berzaniyê Nemir ew e şehîdê Kurd û Kurdistanê. Îro xwediyê projeyê netewî yê kar ji ber kurdayetiyê re kê cenabê Serok Mesûd e. Îro cenabê Serok Mesûd ew e pêşmergeyê yekem hemî sengerê şer de her peylanek li ser Kurdistanê de were. Çi DAIŞ be, çi Heşd be û îro jî pîlan zehf in. Lê belê mixabin hemî pîlanê me gelek cara ji xelkê me û miletê me ne. Rastî ew kesê welê lazim e navê kurdayetiyê ji xwe rake. Em îro dibînin çawa êriş tê ser Kurdistanê, ser moçeyê Kurdistanê. Îro dextekî li xelkê me dikin, miletê me dikin, moçê wan a ditê. Ev hemî fişarên siyasî ne. Ev hemî dijminên Kurda, ew dijminên hovane, ew ê tehdayê li xaka Kurdistanê dikib. Hezarê sala em xwediyê vê xakê ne, em xwediyê vî welatî ne, tu ferq û cudayî di neqeba yek parçeyê Kurdistanê de nîne, dijminê Kurda kiriye çar parçe. Ew peymanên navdewletî wekû Saykis û Bîko ya ji pêşiya hingê wekû Sefewî û Osmanî ya hiştiye Kurdistan bibi çar parçe lê belê Kurdistan parçek e. Xwediyê Kurdistanê jî Îro xwediyê projeyê netewî ye cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Em carekî dî jê sipasiya hatina we teva dikin yê hûn li vê derê amade, belkî navê hineka neyê bîra me, hûn tev ser sera û ser çava hatî, em xwazin hûn wê taba xwe, wê mandîbîna xwe ya bi çendê rojan e li Kak Azad fiêl bikin û ser sera û ser çava hatî û sipasiya hatina we teva dikin. Azad tê bî. Ez qurbana me ne va Celîl nas dike, Eyûb nas dike, Xazî nas dike. Ne heyve beriya sê sala hate vir. Guya dê tu welat ji Kurdistanê xweştir nîne. Ya dê guya ez çûm nemêne wera. Ya dê nemêne li Kurdistanê. Ez qurbana ezîzê xwe. Ez qurbana mêhvanê pêşmergê şehîd im. Xwedê ji wan razî bê. Ez ji hemû wan memnûn im. Ji axa Kurdistanê memnûn im. Ji kevirê Kurdistanê memnûn im. Ji mala mala Mistefa Berzanî memnûn im. Kurê min Berzanî bû. Hêja bû. Hêja bû Azatê min qesta pêşmerga kir. Ev wesiyeta Azatê min e. Û sed oxir û felekê wî yê xêrê bin û ez û xwehkê wî bavî em ser bilind in bi Azad. Got Azad qesta Kurdistanê kir xwe li welatê xerîbiyê neşt. Hezar rehme li dê bavê we hemûçka. Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra we hemûa jê binivîsê. Rizwaza wî li Hewlêr kirin, li vir kirin, camê re teqsîr nekir. Xwedê xêra we hemûa jê binivîsê. Waza rehme li dê bavê we hemûçka û ez ji hemûa memnûn im. Kay Gazi.